Çar sal û nîvan berî niha Baxçê Ajelan National Zoo nimayişek nû zêde kir. Tayşan gehiştine rewşek taybetî ya cejingirtinê li Baxçê Emrîka, demê xelek re jiyane Baxçê Ajelan bo dîtina wî û dayika wî ya 15 salî û babê wî yê 11 salî yê ku li Çînê li dayik bûne. Mozedara sereke Branday Smith dibêjît xelek niha dê gelek hirçan li National Zoo bibînin. Pandayên pêşîn li sala 1972 hatin vê derê wek encama peywendiyên Serok Nixon li gel Çînê. Niha pandayên me bû 10 salan li gel me bûne, gelek kes dihêne baxçê ajalan û yekem ajalên ew dixwazin bibînin pandayên mezin in. Lê belê Çîn xwedî hemî wan 15 hirçan e dibêjinê panda ku li Emrîka dijîn. Ew wan hirçan bi kirê didene baxçê ajalên Emrîka wekû pişkek rêkeftinekê her pandayek li Emrîka li dayik bibî diviya rojekê berev Çînê bête veguhartin. Smith dibêjît ew programe gelek serkeftî bûye. Ez bawer dikim panda sembolên giring in ji bo Çînê. Xelk jê hez dikin û xelk dihêne dîtina wan. Me civata hezkiriyên pandaya heye ji ber ku keyfa gelek kesan bi pandayan dihêt, wan divêt pitir li ser wan bizanin û wan biparêzin. Tê gotin ku tenê nêzîkî 1600 hirçên mezin mayne. Çînê 50 panda ragirtine bo hindê wê heşîmetê biparêzît. Lewma tayê dê berew yek ji programên mezin di bar anînê bête hinartin li welata Sichuan cihê ku ew dê li gel hirçek meyne de bijît. Jody Yang yek e ji wan hevwelatiyên herêmî ku mezinbûna tayê dîtiye. Ew pandayekî taybet e û hemû keyfxweş in bi dîtin û hebûna wî. Yang dibêjît piştî birêkeftina tay jî ew dê biçît National Zoo. Belê her dem kêmehiyeka mezin hebe. Baxçê ajalan xwe ji bo birêkirina tay amade diket. Alîkariya wê tê kirin bi hindê ku sendoqê edet biketin ya ku bo veguhastina wê dibête bikaranîn û zanayan bi awayekî dest kir dayika tay bardar kirîne bi hêviya hindê ku ew bi zûyî beçke pandayek din bo National Zoo berhem bînît. Ew röportaj dengê Amerîka tê pêşkeşkirin.